Piştî mîtingên li Mêrsîn û Enqerê li Stenbolê hevdîtina jinan ya li dijî darbe û rewşa awarte pêk hat. Bi koordînasyona HDP, KJA û HDK li dijî darbe û rewşa awarte li qada Kadûköyê mîtînga Em li dijî darbeyan azadiya xwe diparêzin pêk hat. Bi sedan jin tevlî mîtingê bûn. Jinan bi govendê hestên xwe li dijî darbeyan anî ziman û pankartên cûr bi cûr li qadê derketin pêş. Her wiha parlamenterên HDP'yên Stenbolê Huda Kaya, Filiz Kerestecioğlu, Pervin Buldan, hevseroka giştiya HDP Figen Yüksekdağ, berdevka HDK Gülistan Koçyiğit jî tevlî mîtingê bûn. Jinan li qada mîtingê pankartên li dijî tundî, darbe, rewşa awarte, kuştin û desthilatdariyê daxwazên xwe derxistin pêş. Berdevka HDK Gülistan Koçyiğit û hevseroka giştiya HDP Figen Yüksekdağ di mîtingê de axivîn. Berdevka HDK Gülistan Koçyiğit axaftina xwe de balê kişan ser darbeyê û wiha got: Jin her dem li dijî darbeyan e. Li vî welatê mafê azadî, heq û hiqûqa jinê tune ye. Hevseroka giştiya HDP Figen Yüksekdağ jî anî ziman ku ew her dem li dijî hemû cüreyên darbeyan e. Derbe bihişt mediya serdestiya mêran pêk hat. Li her qadê li hember jinê neheqî têkirin. Em di li dijî derbekar û zilimkaran rê li siyaseta demokratîk vekin. Em di li dijî hişmeniya serdest û derbekar hêza jinê ya demokrasî û aştiyê derxînin holê. Em ê ji bo demokrasî û azadiyê mil bidin mil. Hêjeyê gotinê li Tirkiyeyê li dijî darbeyan mîtingên partiyan didomin û hemû partî li dijî darbeyan demokrasiyê diparêzin. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.